Dema we xweş, temaşevanên hêja. Em axaftina xwe ser zargotina Kurda îro bînin ser du berhemên hêja. Berhemên ku bi naveroka xwe bona gelek miletên gelên Rojhilata Navîn û nêzîk xweş nas e û bûye milkê edebiyata wan a. Yek poema Leyl û Mecnûn e. Yek jî Ûsibê Nebiya ye, Ûsib û Zelîxe. Leyl û Mec em dibêjin Leyl û Mecrûm lê bi gotina erebî Mecnûn e ku kurd mec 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 mecrûm dibêjin. Leyl û Mecrûm. Klasîkên zimanê Farisî, Tirkî, Osmanî, yê Azariya, yê Ereba ser her du van nava, ser van poema Leyli û Mecnûn û Ûsib û Zelîxe yan jî Ûsibê Nebiya berhemên gelek gelek naskirî û bi huner bilind nivîsîne. Xwediyê wan nivîsara gelek naskirî ne. Wek eger em hildin tenê Leyl û Mecnûn ku Nîzamî Gencewî nivîsiye. Navê geleka hene lê ez bi taybetî Nîzamî Gencewî dibêjim ji ber ku gelek delîl hene, axaftin heye ku Nîzamî Bi ewa xwe ve tamarekî xwe ve digihîje Kurda. Lê çi ye ew problem nîne. Bala min dikişîne wê ku nava edebiyata klasîk a Kurdî de jî ew her du poem yanî dest nivîsar Leyl û Mecnûn û Sûb û Zelîxe di cî girtine. Edebiyata klasîk de yek ser Leyl û Mecrûm, Mecnûn berhema xwe nivîse Harîs Bitlîsî. Xelkê Bitlîsê bûye. Harîs gelekî piştî Ahmedê Xanî tên evana lê çi ye ku ewana destê xwe dirêj kirine di van Berheman, Leylê û Mecnûn gava êdî ser zimanê ereb, farisî, azerî, tirkî û erebî jî berhem hebûne. Nivîsarê edebiyatê hebûne. Demek evana hêza zimanê me û hêza hunera xwe amin bûne ku ew navarok, sujet, kirine bingeha berhema xwe. Leyl û Mecnûn bi xwe navê wî erebî ye. Û aqas wek efsûn di nava Rojhilata Nêzîk de belabûyî bûye bi taybetî di nava Ereba de ku sernavê wana îro du steyr hene û efsûn wana va tê girêdanê ku salê carekê ew her du evîndar ku nebûne Qismetê hev û din şabûne, şanebûne bi evîna xwe, axirê bûne du steyrk û hilkişiyana jorê. Hilkişiyana esman e û ewana tenê salê carekê ew steyrk in ku astrologiyê de jî heye, tê naskirinê ku ewana rastî salê carekê tên vedigerin, tên digihîjine hev. Em nava Kurda jî ev efsûne û legenda heye û meriv eger xwe bide ser dikare bigere û li zozana ezman ku nêzîkî. Koçerên me ne, zozanvanên me ne, me ye dikarin vê ew ê roj bizanbin û bibînin. Harîs Bîtlîsî nivîsa xwe destnivîs gihîştiye me bi seya serê Jaba, Alexander Jaba konsulê Rûsa û Mela Mahmûdê Bayezîdî. Wana dev destnivîs û bi alîkariya wana wergera wana bi Fransî amade bûye, gihandine Jaba. Lê dora sedsalî ew li arxîva Petersburgê pirtûkxana ê milî dihate parastin li para para destnivîsa de û salên şêstî, hefteyî bi saya emek emekê emeka Rudenko dota Rûs Eva hate çapkirinê. Ew pirtûk akademiya çap kir bi wergera ser rûsî sala 1965 a li Moskvayê. Ew gelek balkêş e û ew pirtûke ku bi rûsî Kurdî bi herfê erebî eva eslê wî ye destxetê. Eva ev dibêjin faksimîl bi faksimîlî çap kiriye û eva jî wergera wî ye bi rûsî ku Rudinko pêk aniye. Em Li ser Leyl û Mecnûn hinekî bisekinin, paşê em ê vegerin ser Usûb û Zelixê. Em bêjin ku Leyl Harîs Bîtlîsî Leyl û Mecnûn hilbet xandiye, nivîsarê wan klasîka ku berdest hebûye û zanibûye ew poêm bi çi tewrî meşandine, çi tiştine ê taybetî cem kê heye. Lê baweriya min mezin e ku nivîsara Bîtlîsî zêde bingeha xwe ser tradîsyonê ku nava gelê me ser van her du evîndara hatiye qalkirinê ava kiriye. Û dota Rûs Rudenko ser vê pirsê gelek hûrbînî sekiniye û nirxandina vê poemê wek nimûneke lîtêratûrî, edebiyatî daye xuyakirinê. Nava Kurda de Leyl û Mecnûn heye. Me me re lev hatiye du sê şaxê wî binivîsin û ev destan jî wek destanên dinê nava gelê me gelek hezkirî ye, gelek dîsa xemgînî ye, xemgînî ye. Xem ev eger ev xemgînî bona van miletan ku bi destê nivîsarvanên xwe bûne nas gelek cihê xwe girtiye û ev nas kiriye lê nava Kurda eva yek ji wan Destanên xemgîniyê ku cihê vê jî heye. Eva nek wekî ji devira xerîbiyê hatiye. Eva bûye milkê gelê me, zimanê me, hunermendiya me û paşê jî bûye edebiyat ku îro em dibêjin bi destê Harîs Bîtlîsî hatiye nivîsarê. Bawer dikim gelek Kurdên me baş zanin ku Leyl û Mecnûn, ewa Mecnûn bi xwe erebî dîn, şêt dibêjin, tê wergerandinê. Û ew peyva Mecnûn îro nava Kurda de kar tê wek Evîndar, nek şêt. Rastî jî evîndariya mezin xelq. Lêv anîne ser ziman gotine dîn bûye. Ji evînê dîn bûye. Yanî ewqas ew e ku ji rewşa halê normaliyê derketine. Navê wî Mecnûn e û ewa wî dîroka wî jî di vê Mecnûniyê ye ku Her du evîndar ji destê edetê ku bav û gundî, dê û bav, xizmên wana nebînin ev ça evana hevdu hez dikin wekî xirabî çê nebe destê wana ji hev nedin qetandinê bi sirrî hev dibînin. Îcar koçber bûne li malbata Leylê. Gava êdî wextê koça xwe cîguhastinê amade dikin, Leylê û Mecnûn di nava qamîşe de, nava gîha de hev re rûniştîne û Mecnûn xew re diçe, xeber tê ku koça wana radibe êdî. Leylê. Diçe na hê xeber negihîştî ew Mecnûn dihêle, Mecnûn dihêle vedigere gund ya obe îcar dibêjin koç wê rêkeve anha. Ewa jî Mecnûn jî xewê de maye. Vedigere morîya morîka xewê dike guhê wî dibêje Em ê zû vegerin, ez ê xwe veqetînim bigihîjim. Xulase evana koça wana diçe, eva di xewê de dimîne. Mecnûn xewê de dimîne, sal meh derbas dibin. Îcar eva gelek ev tiştê ku kurdî min xwendiye. Xecê Leylê timê xemê dane ka Mecnûn çi bû, di wê derê ma terewûl hatin xwarin, çi bû, çi kirin, wê ça be. Îcar tim îcar dinêre wekî ji beriyê ew tên. Te leglek tên. Îcar Stran bi strankî wana ra xeber dide, divê gelo wexta hûn ji wan arana hatin we nava qamîşa de nedît Mecnûn Mecnûnê min. Îcar ji ezmana ew Quling, quling deng didin dibêjin erê me dît wê derê yek hebû filan. Îja dîsa dibêje çi rewşî te bû yekî din dibêje wekî êdî gelekî ji hev ketî bû te îro tu ser rûdiniştin ew. Bi gilîkê ava ava dîsa bi ewê xilas dibe bi heweke tragîk tragîk. Lê çi ye Leyl û Mecnûn weke Mem û Zînê û weke Şebandê Xecizerê zêde zanayê wî tune bûn. Digotin lê gelek Cihê xwe negirtibû wekî her rûnişt cem me, cem me, ez bona Kurdê Qafqasyayê yê Ermenistanê dibêjim, ber guhê min neket wekî gelek stranvan wek Mem û Zî zanin, Sebet Xecirê, Kerrokulik, Dimdim êdê, Leyl û Mecnûn jî bêjin. Lê me re lev hat ku em ji xelqê ku Ji Kurdistana Bakur hatibûn du destan me nivîsîne. Bi daxava şaxê wana zêde ber çava neketiye. Lê eva jî cewahirek e ku divê bê parastin û em em jî bi riya zargotinê û bi riya Edebiyatê wek Harîs Bîtlîsî nivîsiye xwe li cêrga edebiyata dinyayê cihê xwe bigirin. Balkêş e Usûb û Zelîxe. Em ê berî ku derbas bin Usûb û Zelîxê em bêjin ku Cêrga destana pir mezin e. Ên ku ji min re tenê xuya bûne ji sedî zêdetir in û bi şaxê xwe ve û. Gelekê jî ku navê wana min ra gotine lê min negîhandiye daxava van nava ez pey dem veqetînim binivîsim. Dengbêj jî hîviya min nesekinîne bi emrê Xwedê çûne ji nav rêza me. Destanê me gelek cara Rewşa xwe diguhêzin gorî demê, gorî gorî îmkaniyata ku jiyana me ji me re rê vekiriye em van tiştana bibihên, bizanbin. Em çiqas dibin bajarî, em çiqas dibin em xerîb dibin ji koka xwe, ji civaka xwe. Di metropola de aqas em winda dikin zanîna van tiştana û divê em Bi axaftina xwe vê ew ê de demî dî hindik maye ez bona rojeke din ez ê ser Ûsûb û Zalîxê xeber dim. Divê bajarvanên me ku ewa 10, 15, 20 sal e ji gunda derketine, derxistine, mecbûr bûne dûr kevin ji welêt ji bona xatirê ku silsilata hatî, nifşa hatî ji koka xwe nayê birînê, her cara vegerin gundê xwe, ocaxê xwe bibînin, lê xayî derên. Di van kevira de, di ber wan zinara de, bi wan kelefa de gelek gelek tişt wê vegerin, vegerînin. Ê dilê wana bi tevî xemê wê şa be ku van tiştana jî tînin bîr. Û ew însan navê milet, navê kurdbûnê em bêjin ji kurda û xwediyê ziman derkeve û bêje çanda me jî çi derece de bûye, divê Ji axa xwe veneqete. Ax bingeha rîçal e, kok e ji me re. Em bajara de divê em bajarê jî bin lê gava ji kîsê vêranbûna gundan e em dibin teyrê ji refa xwe qetandî. Çiqas jî em bajara de hev dibînin, distrên ew dikin lê stranên ser erdê Kurdistanê di gunda de, ber zinara de, ber çiya de, geliya de, ber ber çavkaniyên çavkaniya de eva Vedigerîne berhemdariya gel. Nek bajara tu tu ji kasêta hîn dibî. Li wê derê tu xwe dibî êdî hunermend. Ew tebîet te dike hunermend. Ew ziman te ku tu vedigerînî bi vegera ser erdê xwe te dike dengbêj. De bimînin xweşiyê de xatirê we.